Niha bîner nija girêdayî vê mijara han a ku me behsa wê kir ji bo vegera koçber û penaberan bi taybet li herêmên dagirkirî hindek guhertin vêga di desthilata Şamê de çêbûne pêdivî heye em balê bikişînin ser. Herî dawiyê Ewropayê du kesên ku vê gavê di nava desthilata Şamê de ne xist lîsteya cezayan. Ev kes kî ne û vê gavê sûcdarên ku bi rastî belge li ser wan hatine tesbîtkirin kî ne yê ku di nava desthilata Şamê de? Yê ku zêdetir navê wan li pêş e û her kes wan nas dike jî niha di nava desthilatê de ne. Yek jê Ehmed Hayis ango Ebû Hatim Şeqra Ew serçeteyê Koma Ehrar Eşşerqiyê bû di nava çeteyên dewleta Tirk de wî binpêkirin li gelek deveran kirin bi taybet li aliyê Serêkaniyê û siyasetmedara Kurd Hevrîn Xelef li ser destî wî hatiye kuştin. Vêga di nava desthilata Şamê de wî erkê Fermandariya Firqeya 86an ya Reqa, Dêrezor û Hesekê wergirtiye. Yanî di nava desthilata Şamê de ev kes fermandarek e. Yê dîtin jî bîner nêja Seyf Bolat Ebûbekir serçeteyê Firqeya El Hemzat ku di nava çeteyên dewleta Tirk de bû, vêga ew jî fermandarê Firqeya 76an a li Helebê ye. Yanî wî jî erk wergirtiye. Di stûyê vî kesî de revandina mirovan heye bi taybet ya jinan, destdirêjiya li hemberî wan, desteserkirina mal û milkan bi taybet li Efrîna dagirkirî. Ê herî navdar û her kes wî nas dike Ebû Emşa ye. Ew jî Mihemed Casim serçeteyê Firqeya Silêman Şah ku navê El Emşat lê tê kirin. Vê gavê di nava desthilata Şamê de fermandarê Firqeya 62an a li Hemayê ye. Ev sûcdarên han niha di nava desthilata Şamê de ne û bi rengekî fermî erk girtine. Her sê jî jî di lîsteya cezayên Amerîkî de ne, di do ji wan jî di lîsteya cezayên Ewropî de ne. Yanî navê wan li ser asta navneteweyî di lîsteya reş de ye, lê bi tevî vê jî di nava desthilata Şamê de ciyê xwe digirin û niha jî erk wergirtine û tê gotin ku gelek komkujî jî li wan deveran pêk anîne, bi taybet ev her du kes Seyf Ebû Bekir û Ebû Emşa li perava Sûrî gelek komkujî pêk anîne. Di vê dawiyê de ji xwe berê jî li Efrînê pêk anîne, ji lewra Yekîtiya Ewropayê ew xistine lîsteya cezayan.